خوشکو برای دیجا دم باش خلقا دوام امی لسر هلبستا ترازو یا رسن بسکنن بتایبتی دخلقا یکم ده ما هلبستا کردی چند جورایی وینه ام ایرو امی سر هلبستا ترازو یا کردی شرط و مرجی ویچ یک جی باره قافیه باره دو تیپل ده هلبستا رسنا کردی ده نه تیپک آواکرنا هلبستی سرکیتان آوادن لی تایبەتمەندیە vê helbestê helbesta terazû helbestê avakirin ser tîpa kurd di binya kurd û tîpa dirêj di binya dirêj tîpa dengdêr kît ser tîpa dengdêr ava dibe ew dengdêr kurd heye dirêj heye û tîpên dengdêra kurd in pêncê din dirêj in a o û ê î evana dengdêrê dirêj in di helbesta terazû de helbesta kurd li dû ya kurd tê a dirêj li bin ya dirêj tê tadawî mercek din sê tîpê dengdêr dirêj li dû hevdû tên lê çar gibên wê leke têkeve helbestê de wê xelel têkevî du tîpên dengdêra kurd tên o lê sê nayên gibê wê leke wê xelel têkeve helbestê de evaya ji mercên sereken mercek din dubareya tîpê bi erebî jêr tê gotin şedde di helbesta terazû de kar tê û ji wê tê xuyakirin ku dubare tîp dubareya tîpan di zimanê kurdî de resenê bingeha ziman tê de heye ji ber guftûgo pir li ser heyî niha hin nivîskar kar tînin hin nivîskar kar nayînin lê kesê vê ser vê helbestê vê cûreya helbestê helbesta terazû bisekine wê nas bike ku dubare ji bingeha zimanê kurdî kît me got ser kîta ava dibe kît معنى كيتي يعني بعربي مقطع صوتي أو مقطع صوتي قوتنك كيتك جي تيبك هي كيتك جي دو تيبا هي كيتك جي سي تيبا هي كيتك جي چار تيبا هي چند قوتنن تاني دي كردي دي جي بينج كيتا هنه لي أو جي قفتوغو سر هي سر كيتا بينج تيب كيتك تاني كيتك بالتيبك التاني هي أو مثلا نمونة أمي بين أنا سي حاجي قاسم كيتك أمي بين شاهية أو آيايا كيتك اولو تعداوي دو تيب وك ام بين كي تشي ما دو تيبن لي كي تكي دنگديرك تاني تيدي مرجي كيتي دنگديرك تاني تيدي تيبك بي يان گوتنك بي او گوتن پرچد بي çawabûna perçekirina malikan
ya bêjeyan rêzanên wê hene lê ser bisekin xelekên bêdin. Ya sê tîp wek em bên dar, şêr, gur, hûr em lê binerin sê tîpin lê dengdêrek. Dengdêra Kurd bi dirêj be. Cudayî tune. Lê ew gotnaya ya ew perçe gotin sê tîpin tîpek ji wan dengdêr e. Kîta çar tîp wek gund, wek goşt, wek lîsk, wek mêrg, wek pûng pir gotinê Kurdî bi çar tîpa pir in. Ew jî hûn bala xwe bidine ji tîpek dengdêr pêvê di vê perçe gotinê de yan gotinê de tune. Ji ber ev mercek ji mercê avakirina helbesta Kurdî. Tev em dizanin her helbestek ser şahekê tê avakirin. Me navê Ereban navê xweşxaneyê xwe kirin navê kirin Behr. Me navê xweşxaneyê xwe kirin Şax. Her helbestek terazû ser şaxekê tê avakirin. Me got avakirin hûnan ji heft kîtan berjor ta 16 kîtan in. Hijmara şaxê Kurdî 10 in. Hijmara şaxê Kurdî, şaxê helbesta terazoya Kurdî 10 in. Ji heft movka ta 10 movka. Nav wan bûne ev navana Mamoste Mehmûdê Sebrî Xwedê tundirsiyek pak bide wî ev nav di pirtûka xwe belav kiriye. Navê wan ev in. Şaxa heft kît yanî heft movek navê wê şaxê Wanê ye. Ya heşt kît Keyxisro ye. Ya neh kît Pêris e. Şaxa 10 kît navê wê Çiyayê Kurmênc e. 11 kît Dicle ye. 12 kît Xerat e. 13 kît Xabûr e. 14 kît Homan e. 15 kît Şingal e. 16 kît Efrîn e. Ev bûn 10 şaxê helbesta Kurdî bi nav û nîşanên xwe. Her şaxek ji van şaxa çuquliyê wên hene, firûh. Bi gelemperî her şaxek nêzî 20 çuquliyan hene. Tevaya hejmarê wan 200 û berjor in. 200 çuqulî tev şaxan û berjor in di helbesta Kurdî de hene. Ev navana navê wek me got Behr bi Erebî Ferahîdî lê kir, îro Mehmûdê Sebrî Seyda navê van şaxa nav lêkirin û me nav her 10 ana ji war gotin. Mercekî din avakirina helbesta Kurdî di perçebûnê de rêzanên perçekirinê hene, em ê ser wan bisekin di xelekên bê de. Lê perçeyên bingehîn ji perçekirina helbestê hene, navê wan perçeyên bingehîn in. Çarînî hene, sêyînî hene, cotcot hene. Em ê di xelekên bên di ser wan yek yek bisekinin ev çawa em karin bikar bînin. Di derbarê avakirina hûnana helbesta terazû de helbestek me heye di dîwana minî sisiya di hêviyên bi seng bi nav û nîşana helbesta Resen. Helbesta Resen
ez tê de şirovet kim çawa pê avakirin ev helbesta terazu. Ser şaxa Keyxisro me ava kiriye ya heştkî deh şaxe helbesta resen çuqulî li dora çend sedin me got 200 û berjorin. Ger hûr ve kolînek biba hejmar wiha û bêtirin. Malik dicem û wek hevin. Dûzane kît û movikin. Her cem ji heft kîtan bijor. Me goş heft û bijor deyî. Ta 16 hejmar dehin. Her bare du tîpin bira. Wek derzî û ta pêvekin. Bala bihûnin rêz bi rêz, baskan tucar basko nekin. Rêçê neberdin hûn tucar, rist û terazû rast bikin. Xanî digel jîrên mezin, alana rêçê bernedin. Dûzan û helbest bûne yek, şewqûçê rûskan dêvedin. Her wê cevanên pênivîs, saxin ji dil wan dûr nedin. Em ser helbesta terazû axivîn ta xeleka bê di xêr û xweşiyê de bimînin hevalên hêja.